dikin. Anha piştî bendewariyeke mezin. Gotin em ê Kurdistaneke bedew, Kurdistaneke azad, Kurdistaneke hew jê xweşiktir ava bikin. Hemû mêvanên ku ji her derê û ji hemû rengên civakê bi hemû pêkhateyên wê ve li vir amade bûne, hûn tev de bi xêr hatin. Derçûna van xwendekaran li we, li keda we û li keda vî welatî pîroz be. Ser sera û ser çava hûn hatine şahiya derçûna xwendekarên Zanîngeha Rojava ku bi dirûşmeya Zanîn hunera azadiyê ye dest pê dibe. Ser sera ser çava hatine careke din derçûna we hezar carî pîroz be. Demê ku em tênin bîra xwe di 2016an de demê me Zanîngeha Rojava hat damezrandin û me dest bi kar kir. Bi zehmetiyên pir giran, bi astengiyên pir zor, bi îmkanatên pir kêm, bi hijmarekî kêm ji xwendekar û mamosteyan, bi baweriyekî kêm ji civakê, Lê bi rastî ew astengî û ew bêbawerî ji me re nebûn sedem ku em rêya xwe rawestînin û em rêya xwe berdewam nekin. Zanîngeha Rojava îro di sala xwe ya dehemîn de ye. Îro bi hezara xwendekar di nav xwe de dihewînê. Îro Zanîngeha Rojava gavnî pir pîroz di sala xwe ya dihemîn de avêtin. Encamnî pir serkeftî di sala xwe ya dihemîn de bi dest dixê. Hem di aliyê xwendina lîsansê de hem di aliyê vekirina beşên cûr be cûr ji xwendina masterê û em mizgîniyê jî didin ku îro di sala dihemîn de ji Zanîngeha Rojava em programê Doktorayê jî ji bo mamostê xwe yê zanîngehê dest pê dikin. Pîroz bê hezar carî. Ev berhem berhema şoreşê ye û hîviya me heye pêşerojeke xweş ji bo vê civakê hûn bixebitin. Em ji xwe bîr nekin erkê vê civakê ser milê me ye. Çi mamoste, çi xwendekar, çi karmend. Lê rola mezin hîro li ser derçûyê me ye. Em bi hêvî ne ku ev derçûyê me di hemî qadê civakê de bixebitin. Û xwedî derkevin li vê şoreşê. المعرفة هي فن الحرية. تحت هذا الشعار نقوم اليوم بتخريج الدفعة الخامسة من طلاب جامعة روجافا. وبالأمس كنا في جامعة كوباني، وفي الأمس الأمضى والقديم أيضا كنا في جامعة الشرق. هذه هي الإدارة الذاتية. بالعلم والمعرفة سنبني مستقبلنا. أيها الخريجون والخريجات، إنكم اليوم تقفون على عتبة مرحلة جديدة، مرحلة تتحملون فيها دورا مهما في خدمة مجتمعكم ووطنكم. فالمعرفة التي اكتسبتموها خلال سنوات دراستكم الجامعية ليس مجرد شعارات، بل هي أمانة ومسؤولية. مجتمعنا اليوم بحاجة إلى طاقاتكم وإلى إبداعاتكم وإلى اندفاعكم لبناء مستقبل أفضل. Di şoreşa Rojava û Bakur Rojhilatên Sûriyeyê de her deqa, her kêlî dîrokek bû. Bi berxwedaneke pir mezin di hemû aliyên jiyanê de, di aliyê çandî, eskerî, ewlekarî, aborî, civakî her tim gelê me û her kêlî di dîrokê de bû. Yek ji qadê ku rû bi rûyê şerê taybet qada perwerdê û qada zanîngeha bû. Her tim bi êrîşên pir dijwar, bi şerekî taybet yê qirêj dixwestin vê sîstemê ku Zanîngeha Rojava bi rê ve bir, dixwestin her tim vê sîstemê têk bibin. Lê bi îrada destpêkê malbatên me, bi îrada bi girêdana bi xaka xwe û şehîdan re armanca vî şerên taybet negiha serî. Derçûna xwendekarên zanîngehê bi taybet li malbatên şehîda, li hemû gelên Bakur Rojhilatên Sûrî, li hemû sazî û dezgehê Rêveberiya Xweser careke dîn em pîroz dikin. Di destpêkê de derçûya xwe diyarî cangoriyên azatiyê û yên ku bi saya wa îro em li vir in dikin. Îro ez li vir im ne tenê bi navê xwendekareke derçûyî, lê bi navê nifşekî ku di şoreşê de xwedî li ziman û çanda xwe derket. Nifşekî ku di şoreşê de hîn bihêztir bû û hîn hebûna xwe misoger kir. Em nifşê şoreş û azatiyê ne. Piştî tewandina rûpeleke tijî, xemgînî, êş, şer, penaberî, em li vir in ku em bêjin em xwedî li ziman û çanda xwe derkevin. Ji me bijîşk, mafnas, endezyar û mamoste derdikevin da ku civakeke azad û bi azadiyeke serbilind ava bikin. Bi rastî kêfxweşiyek nayê ser ziman nayê gotin. Kêfxweşiyek bi saya va şehîdên me û bi saya berxwedaniya ku ji bo gelê Kurd tê kirin û îro derçûna me xwendekaran hemiyan e. Em beşê bijîşkî Fakulteya Tenduristî ne. Îro li vê derê bi saya şehîdan em li vê derê dixwînin bi zimanê xwe, bi zimanê dayikê em dixwînin ji bo ku li pêşerojê em xwedî xwedî li birîndar, li nexweş, li milet û li gelê xwe derkevin ji bo ku keda wan li erdê neyê danîn. Em îro gelekî bi serfirazî, bi serbilindî em coşa wan jî tînin ser ziman û ez gelekî silava didim bo şehîdan silav û rêz û bejna xwe li ber hemûyan ditawînim ku em rojekê xwedî li keda wan derkevin û xwîna wan li erdê nehêlin. Destpêkê ez spasiya her mîvanê me hazir dikim. Malbatên şehîda ji xwe spasiya mezin ya şehîdê me ye. Îro em bi saya va şehîdane em li vê derê ne. Ez spasiya wan gelekî dikim. Ji xwe kêfxweşiyeke herî mezin e ji gelê Kurd re, ji hemû gelan re. Bi zimanê xwe bixwînin. Ev bi rastî xewneke yanî xewnek bû ji me re û zehmet bû yanî em bi zimanê xwe kurdî bixwînin. Îro va pênc em bêjin pênc defeyê me ku ziman ji fakulteya zanist teknolojî û zanistên civakî yên Rojava yanî gelek fakulteyê de ê bijîşkî va pênc defeyê wan tên xercandine. Em îro gelekî kêfxweş in û em spasiya wan dikin û em îro kêfxweş em bi zimanê xwe dixwînin. Her bijî, her bijî zanîngeha Rojava, her bijî, her bijî ciwanên me, her bijî.